Pirtûka dawî ya Hevserokê HDP'ê yê berê ku niha di zindanê de ye Silhedîn Demîrtaş derket îro li bazarê ye hema nîşan bidin vê derê. Pirtûka wî ya dawî ku ya pêncan e Dat êdî li bazarê ye li pirtûkfiroşan e. Niha em li pirtûka kurdî ne yek bi yek têne pakêtkirin û ji bazarê re ji pirtûkfiroşên Bakurê Kurdistanê û bajar û navçeyên wê re wê bêne şandin. Beriya vê jî Seher, Leylan, Efsûn û Dewran hebû. Niha jî Dat derket. Heta niha li gorî agahiyên ku bi destê me ketî bi qasî du milyon pirtûkên Selahedîn Demîrtaş hatine firotin. Hema keko were vê derê ji kerema xwe re ji birêz Bawer Berşev pirsim berpirsê pirtûka kurdî. Merheba ji te re. Merheba, bi xêr hatin. Zor spas. Îro ketin bazarê? Belê belê. Îro kete bazarê û îro gihîşt ber destê me jî. Hevalê me ana ji xwe pakêt dikin. Yanî îro roja pêşî ye bi rastî jî bertekek baş heye. Wek pirtûkên yên berê jî ev jî di vî krîzê de jî di vî erdhejê de jî baş e. Çend heb çap bûn ji çapa yekemîn? Me ji weşanxana Dîpnotê ev agahî girt, got me ji bo a yekem 75,000 heb çap kir. Lê aniha destê wan de maye nemaye bawer bikin ez jî nizanim lê me nêzî 1000 heb stand ji bo pirtûka kurdî aniha a me jî gelek hindik maye. Em ê dîsa siba an du siba ji wan daxwaz bikin hêvî dikin destê wan de mabe. 75,000 pirtûkên ku nû çap bûn tu li bendeyî çend roja de yan jî çend heftiye de biqedin? Yanî yên berê pirtûkên yên berê di nav hefteyek de diqediya. Hefteyek jî nedigirt. Yanî ma bêje di nav sê rojan diqediya. Aniha texmîna min te dîsa wisa be. Ji ber ku ev bêje sal û nîv e kitêbeke nû ya Demirtaş derneketibû. Heman demê van rojan rojevê de hilbijartin heye. Di hilbijartin jî ez texmîna min tu bêhtir were daxwazkirin. Ji ber wê ez dibêm belkî qediya bûye ji su texmîn dikim. Siba an du siba em ê vê agahî ji xwe ji wan bigirin. Çend çap wê çêbe li gorî te? Yanî ev tedî wek weşan wek weşanxaneyên din nakin her çapê zêde zêde çap dikin. 75,000 heb çap kirine ji bo a yekem. Yanî heke her hejmar her çap derdorê 75,000 be ji xwe tu zêde neyê çap kirin. Wisa tahmîn dikin. Heke kêm çap bikin helbete ew çap zêde be. Lê çend çap ne muhîm e bêtir çend heb hatiye firotin muhîm e. Pirtûkên yên berê teqrîben ez dibêm qey derdorê ne binê du milyonan hatine firotin heta niha bi taybetî Seher û Efsûn gelek gelek hatin daxwazkirin. Ev jî bi wî awayê texmîna min di nav salek de ti kêmê 500,000 ti neyê ti neyê firotin ti bêhtir were firotin texmîna min. Vê jî bibêjim roja şeşê sibatê wê pirtûka Dad ya Demirtaş bihata çapkirin li bazarê bûya lê ji ber erdhejê dereng ket ez bawer im. Belê belê yanî serê sibê roja ku erdhej çêbû ew roj min ev sîparîş xwe ew roj xwe sîparîş dabû. Ew roj tu bidana kargoyê lê ji ber erdhejê û talîmata birêz Demirtaş jî ji wan re çûye gotibûn ji ber erdhejê aniha bilav nekin şîna xelkê heye bila pirtûke pirtûka min di piyasê de tune be ji ber wî taloq kirin mehek taloq kirin îro ket bazarê. Zor zor spas. Spas xweş. Malî ava ji birêz Bawer Berşev re em gelek spas dikin. Pirtûka Dad careke din bibêjim pêncemîn pirtûka Silhedîn Demîrtaş ya hevserokê HDP'ê ku niha di zindanê de ye û pirtûkeke kurteçîrokan e ji çîrokên kurd pêk tê û gelek pirtûkên wî yanî pirtûkên wî yên berê jî ew çar pirtûkên wî jî ji bo kurdî hatibûne wergerkirin hem soranî û hem jî kurmancî li başûrê Kurdistanê Ferhad Çomanî wergerên wê bi soranî dikir yan jî li bakur jî hevalekî bi navê Rêdûr Dîcle ew wergerê kurmancî kiribû.